پشتی 10 ساڵان قوتبوونا پەیوەندیان لەسەر ئاستێ سیاسی و دیبلۆماسی ڕوڵی قەتەرێ دێ چ بیتن ئاسایکردنا پەیوەندیان دنابەرە ئەنقەرە و قاهیرەیەدا ئەو ئاڵۆزی و مژارێن ناکۆکێن دنابەرە ئەنقەرە و قاهیرەیەدا هەین ئەوها بەهێسانی دەبهێنە ڕاکردن ji هۆلەیاننا ji پرۆفیسۆر حەسەن ئۆکتای شەرەزای پەیوەندیە ناودەولەتی و هەفدەم سەرۆکێ ناوەندا لێکۆلینان کافکاسامێ دەپەرسم ji ئەنقەرەی hûn gelek bi xêratin serçava بزانین ئەو ناکۆکیên هەنێ yên ciddiyên ku di navbera ئەنقەرە و قاهیرەیە bi rastî û bi hêsanî dê bikaribin ji holê rabin? Evet, uluslararası ilişkilerde rast di pêwendiyên navdewletî de dostaniyên hertimî û neyartiyên hertimî nîne li gor dem û konjüktürê dibe ku dîsa dostanî çê bibin yan jî careke din xera bibin. Dema em li pêwendiyên Tirkiye dine di demên dawî de li rojhilata derya naverast pêwendiyên Tirkiye baş dibin. Bi sedema Erdhejê, İsraîl, Yunanistan, her wiha serdana Wezîrê Derveyê Amerîka, her wiha dîsa peyamên germ ji Misrê hatin bo Tirkiye û Wezîrê Derveyê jî serdan kir. Em dikarin vê bêjin Erdhej û Karesat û êş bûn sedem ku ev bû sedemê başkirina pêwendiyên dualî û divê em bikaribin vê bikin berdewam bikin. Ez ê dibêjim di demên pêş de pêwendiyên Misr û Tirkiye zêdetir bibin, baştir bibin. Her çend Erdoğan berê gotibû ez bi Sîsra nayên ba hem jî lê pêşhata nîşandan Tirkiye û Misr ji ber pêwendiyên dostaniyên dîrokî careke din di çarşeve niyazpakiyê de divê werin ba hev. ئەو ئاستەنگیên li pêşiya asayîkirina van peywendiyan bi taybetî di serê wan da daxwaziyên Qahîre ji Enqereyê destberdan ji grupên nava axa Misrê her wiha ji hêlekê din xwe vekişandin lê ser axa Lîbyayê qabiliyê qebûlkirinê ne her çi qas derheqê pirsa yekem da Tirkiye hindek guhartin çêkirine ku li gorî xasta Qahîreyê bin lê Qahîre dibêjît evana ne di astê pêwîst dane. evet, özellikle Libya konusunda taybet diwarê Libyayê de qeyranekî ciddî di navbera Tirkiye û Misrê de rû da her wiha rêxistina Îxwanên Müslîmîn jî pêwendiyê wan bi Tirkiye re baş e ji ber wê Sîsî hember Tirkiye sar bû. Tirkiye bi cîhana bacekî mezin ji ber van pêwendiyan da û ji ber vê yekê niha destêwerdana welatên Erebî nake û dixwaze siyaseteke nû pêş bixe. Taybet li Lîbyayê bi pêwendiyên Rûsyayê re dixwaze di astekî nizm de li navçeyê bimîne. Eva ji bo Misrê jî tiştekî baş e. Bi awayekî erênî hatiye pêşwazîkirin. Her wiha li derya navarast ji bo parvekirina çavkaniyên enerjiyê jî nakokî di navbera Misr û Tirkiye'de hebûn. Lê piştî Erdhejê ev di pêwendiyan nermbûnekî heye taybet helwesa Ermenistan, İsrail û Yunanê bandorekî neyînî çêbû eva ji bo pêwendiyên Misr û Tirkiye jî bû bingehekî baş. Lê Tirkiye dibe destêwerdana Misrê neke tedexulê wan rejima wan neke û ev dê pêwendiyan baştir bike. Du mijar li pêşiya Tirkiye hene astenge mesela destêwerdan di nav karûbarên Misrê piştgiriya wan gropan neke dest jê berde hem ji hêla Sûriyayê piştgiriya grupên dijberiyê neke û dest jê berde û derbikeve û ji hêleke din ji Lîbyayê derbikeve. Gelo di demekê Kurd da evana qabiliyê cêbejêkirine û bi rastî jî Enqere ciddî ye li ser havêtina pêngavan heta ku hem ji hêlekê Şamê hem ji hêlekê Qahîreyê razî ke.
قابلة؟ Evet, adımlar atılacak. بله دیگاوان باویجه و جخوان دزانن مها گلانه هل بجارتن دیواره کرن اگر اب حکومت هیه بکار به دستلات خواه بردوام بکه جبر عرده هجه Bunların iade نوت ولاتان آلیکاری هاتن دوی سردان وان ولاتان بکرن و اف تیواته سیاست کی نو سردان دستبکی جبو مصر اسرائیل و یونانستان چبن ام دزانن کم ما بو دنابرا یونان و ترکیه ده شر درکه و لم مدید ده اردهج ده آلیکاریا دستبکی جی یونانی هات هر وها دنابرا مصر و ترکیه ده هر وها دنابرا ارمنستان و ترکیه ده جی ناکوکین جدی هبو جبر اردهج آلیکاری هاتن نیازپاکی چه بون و ترکیه به ارینی وان پیش نیاز دکه اگر دستلات اردوان بردوام به اف پرسکرک چه نابه لی جخوا اگر دستلات نوجی وره او جی دخوازن جخوا سیاست خواه در و باش بکن باش تمام هجا پروفیسور حسن اوکتای شرازای پیوندی ناف دولتی تو هر هبی دبیجیتن ارتج او دارین گرتین دیپلماسی سیاسی دنابرا سوریا مصر یونان اسرائیل ارمنستان لسر ترکیه وکرن